Silav û rêz temaşevanê hêja di bernameya Kurdî hîn dibim de em îro jî bi hev re ne. Belê temaşevanê hêja di dersa borî de em li ser qirtafên bêjesaz li ser hinek paşgiran sekinîbûn. Mijara me di nêvî de mabû. Em dixwazin îro dîsa ji mijara xwe berdewam bikin. Temaşevanê hêja xwendevanê me jî li hêviya me ne. Hûn jî bi xêr hatine balno. Hûn çawa ne? Ez jî baş im. Xwedê ji we razî be. Ser çava mala we va. Belê, me got çi di dersa borî de em li ser qirtafên bêjesaz li ser paşgiran yanî qirtafên ku têne dawiya peyvan em sekinîbûn. Em ê îro dîsa ji heman mijarê dewam bikin cihê ku man. Me got dîsa em sernavê xwe binivîsin. Sernav çi bû? Sernav? Başlik. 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 Sernav. Belê. Me got çi? Sernavê me qirtafên qirtafên bêjesaz. Ji bo ez vêna ez bibêjim di kurdî de ku j mezin bê noqteya wê nîne ku i ji i mezin bê noqteya wê jî nîne vêna jî zanibin xal xalka li ser vê derê nîne. Belê me got qertafên bêjesaz kîjan bûn du cur bûn pêşgir û paşgir hebûn em îro li ser paşgiran sekinin. Paşgir me got son ek, em dîsa tekrar bikin. Pêşgir önek, paşgir sonek. Em li ser a y, e y, a k, a n sekinî bûn. Em ê îro jî bi aniyê dewam bikin. Anî. Berê qertafa anî tê dawiya peyvekê û peyveke nû ava dike. Mesela em dibêjin çi? Dibêjin bûkanî. Bûkanî, gelinlik em karin bêjin. Keremke. Piranî. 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 Em vêna em rast bixwînin. Piranî. Me got ev i ye, ev î ye di kurdî de çikî dirêj e. Keremke. Mêranî. Mêranî em karin bêjin. Mesela dibêjin çi bi filan kes bi mêraniya xwe navdar e. Ne. Keremke. Goranî. Goranî. Em karin bêjin ew jî di nav de ye. Lê piçekî cuda heye, cudatiyeke wê heye. Mesela goran li vê derê em karin bêjin goran peyve weke soran î li wê derê qertaf li wê derê î ye. Ji ber wê yekê em vê niha nenivîsin wê baştir bibe. Ez dixwazim vê jê bibim. Belê mînakeke dî kerem ke. Şênkanî. Şênkanî an jî şênkayî belkî çê bibe. Em em şênkanî belkî zêde nayê bikaranîn şênkayî çêtir tê bikaranîn. Kerem ke. Şêranî çê dibe? Şîranî belê. Şîrîn ji ji şîr an jî em bêjin çi? Şîranî. Belê şîranî çi ye? Şîranî çi ye hûn zanin? Hûn zanin? Şîranî du maneyê wê hene. Yek jê tiştê şîrîn ji hemiya re em dibêjin şîranî. Yek jê jî berî ku dawet çê bibe li mala li mala bûkê şîranî tê xwarin. Ji wê em bêjin çalakiyê re jî şîranî tê gotin. Yani belkî bi tirkî em bêjin çi? Nîşan. Ne, nîşan törenî dibêjin. Di kurmancî de em dibêjin şîranî. Belê, me got çê wekî dem karin bêjin mehanî. Mehanî? E. Mana wê çi ye mamoste? Meh heyve, ay, 30 gün. E. Mehanî yani aylık. Aylık. Erê, aylık. Mehanî dibêjin. We bihîstî. Kerem ke. Merwanî? Mêvanî cudatiyeke wiha heye. Mêvanî çi ye? Li vê derê peyv mêvan e. Û î qertaf e. Ne. Ji ber wê yekê em dikarin bêjin ev qertafeke cuda ye. Mesela wextê ku peyva me mêv bane wî wextî çêdibû. Ama niha ew qertafeke cuda ye. Ew jî peyveke lê belê qertaf cuda ye. Kerem ke. Seyranî dibe seyranî. Seyranî jî seyran e î qertaf e. Erê. Em ê kerem ke. Rahmanî. Rehmanî jî Rehman peyve î. Î kerem ke. Pekî mamoste serxanî dibe? Serxanî. Serxanî jî du peyv in. Yek ser e û yek xanî. Li vê derê em karin bêjin pêşgir heye paşgir nîne. E, em karin em binivîsin lê belê ev cuda ye çekî. Mesela ser xanî. Li vê derê çi heye xanî peyva me ye. Li vê derê pêşgir hatiye. Ne ser hatiye. Belê em ê derbasiyeke dî bin asî heye. Asî kî ye? Ne wê ku îsyan dike. Li vê derê qirtafek e, ne peyvek e. Asî peyvek heye hûn zanin. Yê ku îsyan dike em jê dibêjin asî. Lê ev ne bi wê manê ye. Kerem ke. Sevasî dibe? Sêwasî. Sêwasî. Sêwasî ne. Sêwasî. Em em bêjin sêwasî çê dibe? Sêwasî. Sêwasî çênabe. Çima çênabe? Ji ber ku li vê derê Sêwas peyva me ye. Sêwas ji kîjan e? Bi tirkî dibêjin Sîvas. Sîvas. He. Sêwasî yê ji Sîvasê. Ne? Wina çênabe em karin bêjin. Ez, ez jê bibim. Ev baş bû, mînakeke baş bû. Yanî em karin vê bêjin her peyva ku dawiya wê de asî hebe çênabe. Kerem ke? Qirtasî. Kurtasî. Belkî bek çêtir bê kurtasî. Kurtasî çi ye? Tirkî dibêjin qisaca. Yanî ne dirêj. Mesela dibêje ez ê bi kurtasî çîrokekê ji we re bêjim. Yani ez zêde dirêj nakim. An jî em dibêjin çi kêmasî em dibêjin. Kêm kêmasî. Li vê dirê qertafa me çi ye? Asî ye. Li vê dirê jî asî ye. Yan jî em karin bêjin tengasî. Tengasî. Li vê derê çi heye? Teng peyvek e. Asî çi ye? Qertafek e. Tengasî çi ye? Zorluk, güçlük Tirkî dibêjin ne? Pirsgirêk yan jî. Anca em karin bêjin çi? Marmasî. Marmasî çi dibe? Marmasî. Marmasî çi ye? Marmasî. Yılan balığı. Belê yılan balığı em binivîsin. Marmasî çi ye? Yılan balığı. Em jî yanî mar masî. Mar jî dibêjin li herêmê li herêmê jî dibêjin mar mar. Lê belê ev ne ev ne qertaf e ne wekî em e ne peyveke rast e lê ji bo me ne mînak e ne wilo. Çima? Ji ber ku mar peyvek e, masî peyvek e. Li vê derê du peyv hene yanî peyveke hevedudanî yanî birleşik bir sözcük heye. Ev ne tiştekî cuda ye. Yanî li vê derê asî ne qertaf e. We fêm kirine ev der? Yanî li vê derê du peyv hene yek jê masî ye yek jê mar e. Yılan balığı. Kerem ke. Serkanî dibêjin. Serkanî em karin bêjin dîsa di di pêşgir heye tê de. Ser a pêşgir heye. Kanî peyva me ye, ser pêşgira wê ye, qertafa tê pêşê. Belê. Em me dewa em ji vê derê derbas bûn. Yeke dî heye ar heye. Ar jî dîsa tê pişt peyvekê. Peyveke nû ava dike. Em dibêjin çi? Ji komê çi çêdibe? Kom Komar. Komar çi ye? Komar Cumhuriyet. Komar Cumhuriyet e? Erê. Komar Cumhuriyet. Nû bihîstbane. Cumhuriyet. Belê. Ji kerem ke. Hinar dibe. De ez çekê dibêjim deqekê. Komar Cumhuriyet ji Cumhurbaşkanı em çi dibêjin? Serok Komar. Serok Komar. Em ê jî binivîsin. Serok Komar e lê belê keyek dikeve gelek cara em dibêjin çi? Serokkomar. Yani yek diçe bêjin Serokkomar Cumhurbaşkanı. Belê. Te mînakek dida kerem ke? Hinar. Hinar. Hinar çê bibe kam binivîsin? Hinar. Ji bo ku hinar çê bibe lazim e peyva me kok ev bi derbê ne rayek ev derbê lê li vê derê peyva hinar Em karin bêjin bi tena serê xwe rayeke kok e. Eh, çênabe. Yani ew li dawiya wê de ar ne qertaf e. Yani jê cuda ye. Kerem ke. Mamosta li mirar dibe? Mirar çê dibe? Mirar çê dibe? Em bêjin çi? Ji mirinê belkî tê mirar. Mirar çi ye? Tişta ku miriye. Mesela em, em li ku dirê bi kar tînin vê ne? Mesela wextê ku heywanekê berî ku em ser jê bikin kêr negihiyê de em dibêjin mirar bû. Yani heram êdî tu nikarî goştê wê bixwî. Ne, kerem ke. Kevnar dibêjin. Kevnar em karin bêjin. Belê, kevnar. Kevn li vê dir i heye ketiye êdî ji ber ayê. E, eskî an jî antîqa. Antîqa, E, bi her du manayê ji tê gotin kevnar em karin bibêjin çê dibe. Kerem ke. Hevnar dibe? Çi? Hevnar. Hevnar. Mana wê? Wala nizanim. Ez nizanim. Na hevner divê maneyeke wê hebe ne? Erê çi em derbas bûn. Yeke dî heye bar heye. Bar wek hûn zanin Kurdî de maneyeke wê heye lê ev ne û mane ev ne li vê derê em karin bêjin bi tena serê xwe qertafeke. Bar çi ye? Bi Tirkî em dibêjin yük. Ne? Bar. Bar çi ye? Yük. Belê. Êdî li vê derê weke qertafekê tê dawiya peyvekê û peyveke nû ava dike. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin gumanbar. Gumanbar. Gumanbar çi ye? Gumanbar şüphelî. Şüphelî. Eh, belê. Tê çi gotibane? Ne. Belê. Wekî dî em karin bêjin peyveke dî atî. Acı qertafeke dî. Atî. Ha em vê mînakeke dî ji vê bidin yek piçek çêbû. Em dijîn çi? Tawanbar. Tawanbar. Tawanbar çi ye? Tawanbar yê sucde, suçlu em karin bêjin. Suçlu, tawanbar. Yeke me got atî, atî em bêjin çi? Mirovatî. Binêrin, mirov, mirov, mirovatî, e, insanlık. Mirovatî. Serokatî karin bêjin, belê. Nav çi nav serokatî. Belê, serok, kerem ke. Mamostetî em karin bêjin, yanî li wê derê jî nêzîkî wê ye, belkî tevlî hev dibûne, em karin bêjin qirtefa tî jî heye, cana ev ne tevlî hev bûne em karin bêjin. Mezinatî dibe? Mezinatî, belê. Mezinatî. Mezinatî çi ye? Büyüklük. Ne? Mesela dibêjin çi? Bê mezinatiyê li min neke. Yani xwe ji min mezin nebîne, xwe ji min mezin mezintir nîşan nede. Mezinatî, büyüklük. Mezinatî, büyüklük. Mamosta xweşikatî jî dibêjin. Xweşikatî jî em karin bêjin. Xweşikatî. Belê mesela ev xweşik çi ye? Peyvek e. Em bêjin xweşikatî. Xweşik güzel. Xweşikatî jî em karin bêjin. Güzellik kerem ke. Malbatî dibe mamoste? Malbatî em binivîsin lê ez bêjim belkî çênabe. Malbatî. Li vê derê peyva me çi ye? Malbat e. Malbat. Li vê derê erê peyveke me heye bi şeklê malbatî lê li vê derê qertafa me î ye. Kerem ke. Mamoste mêvatî dibe? Kîjan? Mirovatî. Mêvatî. Mêvatî. Yanî mêvatî manayê? Misafirperwer. Ew belkî mêvanetî çêbibe. Lê bi axlebe mêvantî vî şeklî tê gotin. Li wê derê qertafa î tî heye. Yani tî û atî belkî tevlî hev bûne ama yani em karin wê jî qebûl bikine. Mamosta mêvanhatî jî dibêjin ne wilo? Ê mêvanhatî çekî cuda ye. Yani mesela dibêjin mêvanhatî ew ne dibê dibê hevokek hesab ke. Lê em vê derê ser peyvekê disekinin. Yeke dî em karin bêjin çê heye. Çe. Çe çi ye? Ne çê, çe. Çê di kurdî de heye maneya çê. Çê çi ye? Çê. Ne çe. Em ê çê jî binivîsin ser xatirê we. Çê cuda ye û çê cuda ye. Çi ne? What? Ne? Em ne em binivîsin. Bi tirkî çi. Mesela dibêjin çi? Navê te çi ye? Yani adı nedir? Ne? Lê çê jî heye. Çê iyi demek. İyi. Erê. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin ev ji vî çêtir e. Çêtir çi ye? Daha iyi. Heke çêtir daha iyi be demek ki çê jî iyi ye. Yani bi heneka tu jê ne çêtir. Erê çê iyi. Qenc. İ. Çê. Lê li vê derê qertafa me ne çi ye jî ne çê ye jî. Çe ye. Çe. Çê, çi, çe. Vê derê çe. Belê em dibêjin çi bi axlebe piçûkaniyê çê dike. Yani tişta piçûk dike. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin navçe. Nav çe. Yani navenda piçûçik. Bexçe çêdibe. Baxçe jî çêdibe, bexçe jî dibêjin. Yanî di kurdî de hem ê hem a bi her du şekla jî em karin bêjin. Bexçe çi ye? Yanî baxê piçûçik, rizê piçûk. Kerem ke? Xalîçe. Xalîçe. Xalîçe jî çêdibe. Xalîçe. Çi ye mana vê? Xaliya piçûk. Mesela nava bajar heme Xelepçe dibêjin. E Helepçe mesela. Helepçe çi ye mana Helepçe? Heleba piçûçik. Heleb çe. Ji ber ku Heleb qey dişibê na Helebçe dişibê Helebê gotine Helebçe, Heleba piçûçik. Belê mesela dibêjin çi? Dibêjin dîwançe, bi tirkî jî heye, tirkî jî bikarin, dîwana piçûk dibêjin tarîhçe, tarîxa piçûçik. Çe. Mesela bi tirkî dîsa heye îlçe. Îl wek hûn zanin bajar e, îlçe çi ye? Bajarê piçûçik e. Çe. Kerem ke. Mamosta na hevalê hêja xalîçe got min fêm nekir. Nikarê dîsa. Xalîçe belê. Xalî halı. Xalîçe xalîya piçûçik. Wek paspas yanî piçûçik em bêjin. Belê. Wekî dî nalçe heye. Nalçe. Navçe? Nalçe. Nal hûn zanin çi ye? Nal çi ye? Nal ew hesine ku li binê lingê hespa dixin. Erê na jê re dibêjin nal. Nal. Lê belkî tê bîra we zaroktiya me de hebû xelkê naleke em bêjin hesinkekî biçûçik bi binê sola xwe vedikirin. Binê pehniya xwe vedikirin, xwe tê pê li erdê dikin reqreq jê da. Ji wê re digotin nalçe. Yani nala biçûçik. Malumê hespa mezin in yê însan. Ê mamoste li wir nal çeya sike. Ê rast. Nal bi tirkî jî ne nal e, dîsa nal e. Nal jî dibê nal eslê xwe lê belê li herêm ne jî di kurdî de dibêjin neal weke te gotî. Lê belê nal em karin bêjin rast e. Yê ku va karê nal dike dê nalbend ne? Nalbend yê ku nala çêdikin nalê hespa ji ware de jî dibêjin nalbend. E. Belê em derbas bûn ji çêyê lê belê em çê nayêne dawî hemî peyva. Ne. Yanî ev ne di nav zeman de cihê xwe girtine. Yanî ku te got mesela navçe her kes fêm dike te got baxçe fêm dike xalîçe an jî Helebçe. Belkî îro Helebçe wekî her kes nizane manê çi ama ji ber muhtemelen ji ber ku dişibê Helebê gotine Helebçe. Belê canan binşin nîvçe dibêjin. Nîvçe belkî we bihîstiye. Nîvçe. Yanî mesela dibêje filan kes karê xwe nîvçe dike. Nîvî çê dike. Nîvî dike yanî karê xwe sererast saxlem nake. Ji warê jî yanî piçûk dike li vê de dîsa. Dibê mesela nîvçe çêbûye. Yanî li gor dilê me bi spehî xweşik çênebûye. Belê peyveke dî dan heye. Dan an jî dank. Bi her du şekla tê gotin dank. Ev çi ye? Ev jî piçûkaniyê çêdike, piçûkatiyê çêdike. Yanî xwedê ku hate dawiya peyvekê wê peyvê hinekî piçûk dike. Kerem ke. Berdan dibe. Ber. Berdan. Ê li vê derê berdan ez li vê derê binivîsim. Berdan lêkereke cuda ye. Berd belkî em bêjin rayeka wê ye an jî peyv lê qirtafa mastarê ev ne cuda ye. Berda an jî ber berda em tirkî bêjin çi? Ne biraktı. Ne biraktı. Em bêjin biraktı. Li vê derê peyveke ku lêkereke hatî kişandî heye. Ev cuda ye. Li vê derê cuda ye. Kerem ke te çi gotibane? Serdan. Serdan jî Tiştekî cuda ye. Serdan jî du du peyv in. Mesela dibêje min serek lê da. Dibê min serek lê da. Li vê derê serdan yanî ziyaret maneya wê ziyaret e du du peyv hene. Ser peyvek e û dan yanî lêxistin lêdan em bêjin du peyv hene. Lê mesela ez yekî pêşî bêjim deqene pêşiya we vebê em dibêjin çaydan. Çay dan an jî çaydank. Her du şekil jî hene. Çaydan çi ye? Ew tiştê ku em çayê dixinê de. Yê piçûçik ne? Çaydan. An jî em dibêjin xwelîdank. Xwelî dank. Li vê derê xwelî çi ye? Xwelî kul. Kul. Xwelî kul. Xwelîdank çi ye? Küllük. Küllük. Belê. Yani xwelî dank. Li vê derê dank tena serê xwe qertafek e, ne peyveke cuda ye belkî. Lê hevala mînakek da got çi hingî? Xeberdan. Xeberdan jî tiştekî ji hev cuda ye. Xeber peyvek e û dan jî pê. Mesela xeberê bide, xeber bide. Yanî biaxive, bide, bide. Yanî ew jî lêkereke cuda ye. Ev ne çênabê. Lê serhildan jî çi ye? Em bêjin dîsa dipeyivin. Ser, ez ê li vir binivîsim. Ser peyveke, hildan peyveke cuda ye. Yanî em bêjin nav û lêker hatine cem hevdu. Yanî îsim fiîl hat. Lê li vê derê xwelî naveke dank qertafeke. Weke çi? Weke em dibêjin derzîdank. Derzîdank. Derzîdank hem tişta ku em derziyê xwe têxine tê de û hem jî navê giyayekî ye. Weke derziyê ye, ji wî re jî dibêjin derzîdank. An jî dibêjin kildank. Kildank. Kil çi ye? Kila ku ber çavê xwe didin. E, kil bi tirkî çi bû? Sürme. Erê. Kil sürme. Kil sürme. Belê, mûm heye, dibêjin çi? Mûmdank. Mûm, mûmdank. Ew tişta ku em mûmê têxine tê de, em jê re dibêjin çi? Mûmdank. Ewa ku em kilê dixinê de, em dibêjin kildank. Yek kil zanî nizanîbûn hene? Kil. Kil. Kil kî nizanîbû? We hemiye zanîbû? Kil çi ye? Sürme. Bi tê stranê kurmancî de kil zêde derbas dibe. Bê çi dibe kula çavê kilkirî ew pora boyaxkirî. Xwezka tiyara me ba hê esax û nemirî. Belê. Belê. Xwedank heye. Xwêdank heye. Xwêdank. Em karin wê jî binivîsin. Em te neşkînin. Xwê, xwêdank. Yanî tuzluk tirkî. Ew tişta ku em xwê têxine tê de. Mijara me xilas nebû, em ê dersa me wextê me xilas bû. Em ê piştre dîsa berdewam bikin. Tema heftiya bê em dîsa bi hev re înşallah. Belê temaşevanê hêja îro jî em gihane dawiya Kurdî hîn dibim. Heftiya bê em ê mijara xwe dîsa berdewam bikin. Heta hingî bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.